Selamun Aleyküm Avalno az Murat. Ejri Meryem. Ejri Mirza. Naxwasتی رو در حق باv de hinek gotinên pêşiyan bêjin kam dest pê bikin. Bav dixwaze law jê çêtir be, hoste dixwaze şakir jê jîvtir be. Bavê Qîzan Sultane. Mala bavê meydane, mala xezir zindane. Adetên bav û bapîran kirik xweştirên ji hejîran. Bav rezek da law hirşiyek tirî nade. Aş digere bi avê, law dike karê bavê. Bila dola min law be, bira kirasê min ji caw be. Bi xêra law xor helaw. Darê bavê li deftê lawê. Ewlad di paşila dê de mezin dibe, ne de hembêza bavê de. Keçikê bê bav, çiyayê bê av. Evladê çê devleta bêve. Gotin, bavê te siwaran kuşt an peyayan. Got, ku kuştin, ha siwaran ha peyayan. Dijminê bavan nabe dostê lawan. Dostê bava nabin düşmenê lawan. Reşê dê û bavê spî nabe bi sabûn û avê. Ji bavê çê ewladê xerab dikeve. Kes naxwaze kes jê çêtir be, lê dixwaze kurê wê jê çêtir be. Herêya vano, gotinê me derexê bav de li vir xelas bû, heta wî dû kidinê Emanet xwe bin.